Doh demijmarê 1:30 nîvro bi dema Qamişlo Rojavayê Kurdistanê bajarê Dêrikê rastî teqînekê hat û di vê teqînê de sê kesan jiyana xwe ji dest dan û bi dehan kes birîndar bûn. Nûçegihanê Arkê li bajarê Dêrikê ev bûyera aşkere kir ku sedemên teqînê otomobîleke reş bû li nêzîkî sereya bajêr hate kirin û her wiha diyar kir ku ji bilî qurbaniyan ziyaneke madî mezin gihîşte mal û milkên xelkê yên li nêzîkî ciyê teqînê. Û di dema ku nûçegihanê Arkê dixwast vê bûyerê ji bo cîhanê biguhêzê, hêzên asayîşa PYD ew û kamîra wî girtin ku piştî teqînê bi di demijmêran hêzên asayîşa PYD bi ser ofîsa Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê de girtin û heft endamên El Partî hatin girtin û piştî çend demijmêran ew li gel wênegirê Arkê hatin berdan.